Di sala borî de Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser yasaya kar û karkeran pesend kiribû ku biryar bû di destpêka sala 2021 de vê salê de were cîbicîkirin, têkeve were cîbicîkirinê. Yasaya kar û karkeran, girêbestên kar, mercên erkdarkirina karmendan, tewzîfkirina wan û mûçeyên karker û karmendan, her wiha sedem û mercên destberdana ji kar, terkandina kar li xwe digire. Yasaya karmendan ya Rêveberiya Xweser bi vî awayî ye. Destpêkê yasaya yekbûyî ya karmendan li Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi yasaya hejmar yek ya sala 2020 tê binavkirin, tê naskirin. Ew di duyê meha dudiyan ya 2020 de ji aliyê Hevserokatiya Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser ve ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatiye pesendkirin û ragihandin. Ew yasa ji 16 beşan pêk tê, ew beşî 138 madeyan li xwe digirin. Di madeya hejmar yek de hatiye erkdarkirin mafê her hemwelatiyekî ye ku bê cudabûn mafê welatiyan e û di beşê sêyem de jî binema û mercên erkdarkirinê li ser pênc çînan, fîetan, hatiye dabeşkirin. Çîna yekem taybet bi wan kesan e ku bawernameyên zanîngehê li gel wan bin, derçûyên zanîngehê bin, mafê wan heye ku werin erkdarkirin, tewzîf bibin. Ji mercên pejirandina fermanberan ji bo erkdarkirina wan di sazî û fermangeh û dezgehan de divê fermanber temenê 18 salî derbas kiribe û yekem merc ev e. Mercê duyem divê ji nexweşiyên bi vegirtin saxlem be, nexweşiyên mu'dî ku jê re dibêjin saxlem be, ne nexweş be. Her wiha divê bi dezgeheke din ya rêveberiya xweser re ne karker be, di wir de ne karmend be ku heta were qebûlkirin. Bendeke din e taybet heye ku 4% ji xwediyên pêdawîstiyên taybet dibe di her fermangeheke de, di her cihekî ku cihê kes lê têne erkdarkirin, têne tewzîfkirin, 4% para kesên astengdar be. Her wiha ji rêjeya 10% jî ji kes û kar û malbatên şehîdan be ku cih tê de bigirin wekî alîkariyeke ji bo wan e. Dema saleke ji bo rahênanê hatiye destnîşankirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve di pişt re karmend dibe karmendekî resen tê bicihkirin wekî ku bikaribe berdewam li ser karê xwe berdewam be lê salek wekî rahênanê ji wî re hatiye destnîşankirin kesê ku destpêkê were pejirandin weke qebûlkirin. Madeya 42 ya hejmar 42 dibêje ku dema karê her rojekê ne kêmî heft demjimêran be û ne bêhtirî heşt demjimêran be ku kar bike û karmendên werin bicihkirin, werin erkdarkirin. Ji bilî hinek rewşên taybet li gorî biryarekê di derbarê wê yekê de ku derkeve ji aliyê hevserokatiya Rêveberiya Xweser ve wê were qebûlkirin ka dema wî kêm be an zêde be. Di madeya hejmar 79 de hatiye ku mûçe her serê mehê di yekê mehê de mûçe tê dayîn tê dabeşkirin bi ser karmenda de, fermanberan de. Di madeya hejmar 115 de jî hatiye ku fermanber bêhtir 60 salî bibe temenê wî derbas bike ew êdî xizmeta wî bi dawî dibe tê xanenişînîkirin. Bi vî awayî ev bûn yasayên kar û karkeran li dezgehên Rêveberiya Xweser. Gelek madeyên dijî hene ku tê de merc û binemayên karkirin û erkdarkirinê di sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser de hatine diyarkirin.